Hunermenda Saûdî Ewatif El-Quneyb bi dilxweşî derbazî galeriyekê dibe û hunerên xwe li Riyad nîşan dide ku peyker û sîmayên navdar şahidî vegerana hunera bi plastîkan e bo Saûdiyê piştî bi dehan salan qedexekirinan bi mebestên olî. Di pêşengeha wê de peykerên sîmayên seramîk hene ku hindek ji wan bêçav in, hindek bi berçavk in, hindek jî jinên Erebistana Saûdî ne ku li ser kerpîçên sor û rengîn tên xuyakirin bo rengvedana cilên keltûrî di civakek kevneşopiyê ya Erebistana Saûdî de ku zelam serdest in û di biwarê hunerê de rê li ber jinan digirin. طبعا هذا الجاليري اللي بديت فيه عام 2009. Ev e galeriya min e ya ku min di 2009 de vekir da ku bikarim hunera xwe tê de çêbikim ku ji ber tundî û sînordarkirinên wê demê me tenê li cihên taybet dikir û niha ji wê demê gelek pêşketiye. Ger em vegerin wê demê û bîra xwe bînin ku hunermendan nedikarê hunerên xwe nîşan bidin. Bi taybetî sîmayên min çêdikirin. Niha li binavtirîn cihên Riyadê têne rîmayêşkirin. Ev jî şirovekirina ka zelal û tund e li ser Îslama Sunnî, her wesa baweriya nerîta Wehabiyan e ku hêza afirandinê bo Xwedê terxan dikit, ku derbirîna hunerê bi çêkirina peykeran û sîmayê mirovan qedexe dike. Hin dibêjin ev qedexekirine ji ber wan kesan bû ku peyker diparêstin, ku Ereban jî berî hatina Îslamê ew diparêstin. Ji ber vê yekê peykerên mirovan ji qadên giştî qedexe kirin, ji dema ku Pêxemberê Îslamê Mihemed got, Bot li Mekkehê û dewrûbera cihên pîroz şikandin. من كان يتخيل من كان يتخيل في يوم من الايام هذا المعرض؟ Kê bawer dikir ku ev galeriya jêrzemînê ew ê rojekî li kolana El Olêya li naverasta Riyadê bê nîmayêşkirin ku berê qedexe bû. Ji bo min şok bû. Ji ber ku em nifşeke ku di nav gelek guhertinan re derbaz bûne. Ji qedexekirina tevahî bigire heya vekirina tevahî. Bi anehiya Xwedê em ê hinekî hevsengiyê bi dest bixin. Lê belê Şahzade Mihemed bin Selman bandora Wehabiyetê ya li ser civak û hunera Saûdî rawestand, her wesa kontrolkirina polîsên olî û rê da jinan trimbêlê bajon. Tevî vê yekê rêxistinên mafên mirovan dibêjin ji ber tepeserkirina nerazîbûnan û desthilata wî ya tund zêdegavî hene. Lê hunermend Ewatif dibêjit niha hunerên wê li yek ji binavûdengtirîn galeriyên Riyad tên pêşandan, li cihê ku hin hevalên hunermendên wê yên din jî ji vê azadiyê xweşiyê dibînin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.